Kurdistanê bibin. Li navçeyên destê Rêveberiya Xweser de heft kesê di korona canê xwe ji dest dan. Desteya Tenduristiyê li Rojava belav kiriye di 24 demjimêrên borî de li seranserî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê 85 kesê di korona ketine. Desteyê belav jî kiriye ku heft keysên can ji dest danê û şeş keysên başbûnê jî tomar kirine. Li seranserê navçeyên destê Rêveberiya Xweser de heta niha 7533 keysên pêketinê bi korona hatine tomarkirin ji wan 234 kes mirine, 1078 kes baş bûne. Belê derbarê rewşa tenduristiyê ya li Rojavayê Kurdistanê hevkara min Lava Eshed ji Qamişlo li gel min e. Lava li gor agahdariyên ku em werdigirin li Kurdistan 24 jî ji Rojavayê Kurdistanê ji me re tê gotin ku pabendbûn bi rênimayên tenduristiyê kêm e li Rojavayê Kurdistanê heta hejmara pêketinên korona jî zêdetir e li gora êgo tê ragihandin agahdariyan ji te werbigirim li ser erdê rewş çawa ye Lava fermo. Cemal tevî ew 85 pêketiyên ku îro hatin tomarkirin ji hêla Desteya Tenderustiyê di Rêveberiya Xweser de hejmara pêketiyan li seranserî Rojavayê Kurdistanê 7500 kes derbas kiriye. Ev li gorî amarên fermî yên tên ragihandin lê Desteya Tenderustiyê dibêje hejmar ji wilo bêtir e. Bi dehê hezarê pêketiyan hene serdana navendên pizîşkî nabin, serdana Heyva Sorî Kurd nakin. Ji ber vê yekê metirsiyek pir mezin heye di van çend mehên zivistanê de hejmar ji wilo jî bêhtir bibe. Eger em behsa pabendiya welatiyên Rojava bikin bi biryarên qedexeyê û rênmayên parastina kesayeta xwe, tu kes pabend nabe. Hejmarek pir kêm ji xelkê maskên parastinê datînin ser rûyê xwe, kombûnê nakin lê hejmara herî mezin ji xelkê îro li bazaranê di deverê ku kombûn û qerebalix lê heye yanî tevî ku konên şîniyê nayên lidarxistin lê dema ku kesek canê xwe ji dest dide lê yan jî koça dawî dike Cemal xelk serdana malbatan dikin li malên wan ev dihêlê careke din kombûn û qerebalix çêbibe li bazara sereke li bajarê Qamişlo qerebalixek pir heye bêyî ku xelk xwe biparêzin bi kêmanî Maskên parastinê deynin wek ku min diyar kir hejmarek herî kêm ji xelkê ew xwe diparêzin ji vayrosa korona. Desteya Tenduristiyê di Rêveberiya Xweser de metirsiyay bêhtir ji wê ye ku îro hejmara pêketiyan ya rojane zêde bibe. Eger hejmar zêde bû îro em ji bîr nekin rewşa tenduristî Rojavayê Kurdistanê xerab e. Yanî eger hejmar zêde bûbû, bi taybet kesên ku rewşa wan tenderustî xerab be û bi koronayê bikevin, îro navendên kerentînkirinê ji wan re pêwîst dike. Lê li seranserî bajarê Qamişlo bi tenê navenda kerentiyê heye. Cemal ew jî navenda Ellaya yê, pêşwaziya hemû nexweşan nake, bi tenê kesê ku rewşa wî tenderustî xerab be, pêwîstiya wê bi oksîjînê heye, tê veguhestin ji bo wê navenda Ellaya. Wekî din ez behsa nexweşxaneyên bajarê Qamişlo bikim ku hejmara nexweşxaneyan kêm e, hejmarek ji wan nexweşxaneyan di çargoşeya ewlehiyê de ye, ne her kes dikar serdana wan nexweşxaneyan bikin, nexweşxaneyê heyî jî pêşwaziya nexweşan nakin ji metirsiya ku vayrosa koronayê li hundirê nexweşxaneyan belav bibe wê di wê demê di rewş xerabtir bibe, ji ber vê yekê îro bi tenê Desteya Tenderustiyê ji xelkê dixwaze ku di malê xwe bimînin, xwe biparêzin. Kesê ku bi koronayê jî guman li ser hebe ku bi koronayê be, testa PCR ne ji hemû kesan re tê çêkirin. Bi tenê ew kesê ku rewşa tenderustî giran bibe, bigihêjin yanî astekê ku bawer bin Desteya Tenderustiyê ku bi rêjeya 70% ew kes bi koronayê ye, nê testa PCR jê çêdikin ji ber ku Mesrefa testa PCR jî ser barê Rêveberiya Xweser giran e. Rêveberiya Xweser bi awayekî berdewam ji destpêka ragihandina qedexeyê di meha Adara sala 2020 an de ta roja îro Cemal bi awayekî berdewam daxwaza vekirina dergeha Til Koçer ji bo derbaskirina alîkariya tenderustî dike ji ber ku wek ku beriya niha em derbas kir rewşa tenderustî pir xerab e eger hejmar zêde bibe xelk xwe neparêzin karîsetek tenderustî li deverê dê rû bide Cemal. Belê hevkara min Lava Esed li ser rewşa tenduristiyê taybetî belavbûna vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo li gel min bû. Teqel ofîsa bajarokê Dirbêsê.